Şerê dijî DAIŞ'ê li Baxozê berdewam e û rûberê ber destê DAIŞ'ê her diçe kêm dibe. Şervanên HSD jî li ser kontrolkirina Baxozê û dawîhatina yekcarî ya DAIŞ'ê rijd in. Ew hewl dikin bi kêmtirîn ziyan wê navçeyê bi dest bixin. Li hemberî gurbûna şer HSD derfetê dide çekdarên DAIŞ'ê ku bê merc xwe radest bikin, eger na yekser dibin armanca topên HSD'ê. باليوم التالي أو باليوم الثاني لبدء العمل العسكري على الباغوز. Em di roja duyem a operasyona serbazî ya Baxozê de ne. Weke hûn dibînin şerekî tund heye di navbera şervanên û çekdaran li eniyên başûr û bakur. Çekdar hewl didin şûna xwe biparêzin. Lê em nikarin şer rawestînin. Her wiha em pîvanên şer nikarin nas bikin. Ka çend metr mane an çend mitran pêş de diçin. Ji ber vê tenê li pêş çekdaran yek tişt maye. Yan xwe radest bikin yan jî dê werin kuştin. Hêzên hevpeymaniyê jî piştgiriya asîmanî didin HSD ku ev piştgirî dibe sedem a pêşketina lezgîn ya şervanan. Li aliyekî din malbatên çekdarên DAIŞ'ê bi berdewam xwe radest dikin û bi rêjeyek ji berê bêhtir. Hêzên Hevpeymaniya Navwelatî navendên DAIŞ'ê kirine armanca xwe, pêşveçûn heye lê endamên DAIŞ'ê xwe avêtine tunêlan, em jî malbatên DAIŞ'ê vediguhêzin, Hêzên Sûriya Demokrat jî pêş de diçin. Tevî çûkbûna rûberê wê, lê çavên cîhanê li wê yekê ne da Baxoz têkeve bin destê HSD û bi vî şêweyî şikestina yekcarî û serbazî ya DAIŞ'ê tê ragihandin û dawî Li dijwartirîn qonax tê dayîn ku ev e çend sal in tevahiya cîhanê mijûlî vî şerî ye.